Belê li ser salvegera heyştan ya damezrandina Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistan Rojava ku weke îro ev yekîtî hate damezrandin û avakirin. Bila ez vê mijarê li gel mêvanê xwe Doktor Hejar Hesen Sekreterê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistan Rojava gotûbêj bikim. Xêrhatina te dikim doktor. Em ê ji çawanî û armanca damezrandina yekîtiya vê yekîtiyê dest pê bikin. Çawa ev yekîtî hat damezrandin û armanc jî çi bû kerem bikin. Zor spas destpêkê spas ji we û guhdar û temaşevanên we re û ez bi vê helkeftê pîrozbayiyê li hemû xwendevan û ciwanên ku damezrênerê vê yekîtiyê bûn, Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistanê Rojava. Wek we kerem kirî ev di yazdehê Êlûna 2013 de hatiye damezrandin li ser destê komek ji xort û keç û xwendekarên Kurdên Rojavayê Kurdistanê li paytexta Kurdistanê li Hewlêrê. Ev yekîtî hate damezrandin piştî ew guhartinên ku di deverê de bi tevayî çêbûn, Rojhilata Navîn de tevayî û destpêka şoreşên Bihara Erebî em weke Kurd beşekî sereke ji deverê ne. Xortê Kurd, ciwanê Kurd, xwendekarê Kurd weke her kesî li vê deverê berî niha gelek tade lê hatibû, gelek mafî wî hatibûne xwarin. Ewana jî me jî dît weke derfetekî ye ku ev ciwan û xwendekar karibin xwebirêxistin bikin, karibin wan wê hêza xwe bikin xizmeta ji alîkî ve xizmeta rêbaza xwe de jî û ji alîkî dî ve jî karibin mafna xwe biçespênin. Ew mafê ku bi çendê sala bû dûr bûn ji xwendinê, dûr bûn ji ji çalakiyên ku yê ku taybet in bi ciwana û bi xorta. Baş doktor em ê vegerin yan jî em ê bên ser kar û çalakiyên vê yekîtiyê yanî bêguman ji dema ku hatiye damezrandin ta roja îro gelek xizmet alîkarî hem pêşkêşî ciwanan kiriye hem pêşkêşî xwendekaran bi taybetî kiriye. Eger em li ser sala derbasbûyî bisekinin ev yekîtî di sala derbasbûyî de çi ji bo xwendekaran bi taybetî kiriye pêşkêş kiriye? Belê ji bo xwendekara gelek kar hatiye kirin. Ev çend sal e ew kar tê kirin. Yek ji peywendiyên ku bi rêxistinên navdewletî re yê ku karîbûn me re alîkar bûn, me gelek xwendekar di camiata de û bêhtir Zankoyê Kurdistanê hatin qebûlkirin. Heta 300 endamî bêhtir jî hate qebûlkirin. Hejmara rast cem min nîne rastî. Lê gelek xwendekar me karîbû bi wan re alîkar bûn. Nuqteke dî jî ez karim bêjim xaleke dî ji ji hêla xwendekara re ew gelek xolê fêrkirina mesela alîkariya xwendekara di mesailê sefê niha yê bekalorya ew gelek dewre gelek xol hatin ji wan re vekirin weke alîkarî piştgirî ji wan re çi li hundirû bê û çi ji derve. Yanî me dikarîbû di va çend sala de baş alîkariya xwendekariya xwe bikin li gor li gor karîna me yanî. Hûn jî zanin rewş gelek guhartin kete tê de di va çend salê talî de gelek zehmetî çêbûn. Ewana jî belkî bûne rêgir di aliyê me jî bêhtir karîbana alîkariya xwendekarê xwe kiriban. Baş, ji bo sala nû doktor çi planên we heye, çi projeya we heye bo sala nû? We çi hazir kiriye? Yekîtiya Xwendevan Yekîtiya Xwendevan û Ciwana berdewam e di karê xwe de. Gor rewşa ku heye yanî her dîsa em ê ke kar bikin ji bo alîkariya xwendekarê xwe bêhtir li Herêma Kurdistanê. Wekî dî di hundirû de jî çi xwendekarê me yê weke hûn dizanin yanî endamê yekîtiya me ji jiyê çardeha û banî de hene yanî em di medarisê di dibistanên di hundirû de jî alîkariyê kar bin ware bikin. Em ê dîsa kar bikin ser wî alî dîsa çi peywendî bi rêxistina re çi ji xwe li vê derê ez spasî ke taybet ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê re û ji ew munezematên wê derê re û çi bêhtir wizareta ya perwerdê û ya bilind ew karîbûn bi rastî gelek li aliyê me sekinîn û gelek li aliyê xwendekarê me sekinîn. Em ji wan dixwazin hê bêhtir jî alîkar bin me re û xwendekarê me re ji ber ew xwendekarê me bi rewşek taybet re derbas dibin, penaber bûne, gelek jê penaberî çêbûye. Wek duruşma ku Yekîtiya me ser hatiye avakirin û bi kar û zanyarî ayindeyeke geş em ê karibin ji xwendekarê xwe re çêbikin, ew jî esasê avakirina civaka ye. Ji bo wilo jî ji me tê xwestin û ji her kesî jî tê xwestin em alîkar bin xwendekarê xwe re ji bo karibin vê qonaxa herî hestiyar derbas bikin û civaka xwe karibin roleke wa ya sereke hebe di avakirina civakê de di pêşerojê de. Baş Doktor em ê bên li ser astengiyan. Ji bilî astengiyên sereke yên ku bêguman hatin pêşiya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Rojava ji dema ku hat damezrandin heta roja îro. Lê em em ê li ser astengiyek din rawestin. Hûn wekû ciwanên Kurd, ciwanên Rojavayê Kurdistanê PDKS'ê bi taybetî li hember we jî bêguman ciwanên şoreşger yên bi ser PKK'ê hene li Rojavayê Kurdistanê bi kiryaran radibin. Yekîtî rastî tu astengiyan ji aliyê ciwanên şoreşger hatî ya na? Ew di dema niha de na lê berî niha berî çend sala yekîtiya me jî weke ey rêxistina di hundirû de me ofîsê wê hatin girtin, ofîsê wê hatin dagirkirin be lê ya ya sereke ez ka ez dixwazim bêjim min û mesela armanca me weke yekîtiya xwendekar û ciwana karekî sivîl e, karekî alîkariya xwendekara bike, alîkariya ciwanê me bike. Wek hûn dizanin ji aliyê ciwana ve gelek tîmên werzişî hatine avakirin, gelek komê folklorî hatine avakirin, yanî hûn karin bêjin hîwayatê xwe dama wan bikin, piştgiriya wan werê kirin. Lê em dûr in ji karê mesailê din. Yanî Yekîtiya Xwendekar û Ciwanan hatiye avakirin armanceke sereke ew jî alîkariya xwendekar û ciwanên xwe wekî dî hêza wa jî bike xizmeta kar û rêbaza kurdayetiyê. He, yanî tevî ku tu dibêje karekî sivîl e, bi tenê armancê alîkariya xwendevan û ciwanan e. Lê tevî vê yekê jî ji aliyê ciwanên şoreşger astengî ji wer hatin duristkirin bi taybetî di salên derbasbûyî de. Baş em ê li ser kiryarên ku ji aliyê PYD, ji aliyê ciwanên şoreşgerî yên bi ser PKK ve têne encamdan di derheqê miletê yan jî xelkên Rojavayê Kurdistanê de em dixwazin helwêsta we hûn wekû yekîtî em bizanibin. Bêguman girtina endamên partiyên bi ser ENKS'ê berdewam e. Her serê em bêjin dem û demekê endamên partiyên bi ser ENKS'ê têne girtin û hin ji wan heta niha çarenivîsa wan nediyar e, girtî ne. Em dixwazin derbarî vê yekê helwêsta we bizanibin. Helwêsta me em ekîd em vî karî şermezar dikin, nakeve xizmeta kurdiyatiyê de. Rewşa ku niha Kurd Rojavayê Kurdistanê tê re derbas dibin rewşek gelek hestiyar e. Em di guhartina gelek mezin re derbas dibin. Ji me tê xwestin weke Kurd ji kûja alî ve bê kar bike ji bo xizmeta miletê xwe û armancê ku ev miletê ha bi sedê sala ye kar dike û dozê dibe dike. Girtina girtina endamên ENKS'ê yan girtina kê bê nakeve xizmeta kurdayetiyê de, nakeve xizmeta yekrêziyê de. Em Yekîtiya Xwendekar û Ciwanan em pêkharî ekîd ne baş dibînin û em dibînin ya baş ew e ku nêzîkbûnek çêbibe, ew nêzîkbûn jî di xizmeta miletê Kurd û rêbaza kurdayetiyê de be. Baş yanî ji bilî girtina em bêjin endamên ENKS'ê wek hûn hat te jî te anî ziman. Yanî em bêjin ofîsên ENKS'ê tên şewitandin, zarok tên binçavkirin, ciwan tên girtin, PYD siyaseta birçîbûnê li dijî miletê Rojavayê Kurdistanê, xelkên Rojavayê Kurdistanê dimeşîne. Em bêjin çendîn krîz niha li Rojavayê Kurdistanê derketiye holê, çi av be, çi elektrîk be, çi gaz be, çi şekir be. Her wiha niha siyaseta ku PYD dimeşîne da ku ciwanan ji Rojavayê Kurdistanê derxîne. Yanî em bizanibin helwêsta we bi giştî li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê, rewşa ku niha Rojavayê Kurdistanê tê re derbas dibe û ev xelkê ku niha li Rojavayê Kurdistanê mane neçar dibin ku ji Rojavayê Kurdistanê derkevin ji ber vê siyaseta ku ku PYD dimeşîn û wan neçar dike. Bi giştî hûn çi dibêjin li ser? Rewşa ku heye rewşek zehmet e, rast e. Divê sedema koçbarkirinê. Ew koçbarkirin ne berjewendiyê miletê Kurd e, ne di berjewendiyê kesî de ye. Ji ber wê jî vê tiştê lazim em kar bikin ji bo miletê me penaber nebe. Ev tiştê we hemû gotin rast e, heye. Em helwîsta me jî weke Yekîtiya em jî weke beşek ji Encûmena Niştîmanî Kurdî. Helwîsta Encûmena Niştîmanî Kurdî jî diyar e. Helwîsta encûmenê destê xwe dirêj dike ji bo yekrêziyê, destê xwe dirêj dike ji bo karibê alîkariya milet bike li ser erdê û koçberî nemênê û ev rewşa ku we gotî ya ku mesela kêmbûna pêdawîstiyên jiyanê û ev mesela elektrîkê wan e, ew jî muhawele dike û ev tişt nemêne. Ya me banga me ew e, ew bang û em hemû etrafê kurdî karibin kar bikin ser mesela Yekrêziyê wekî dî peydakirina pêdawistiyên jiyanê yê sereke. Rêveberiya ku vê derê vê dike ew rêveberiya ku berpirs e di ber va tişta de em hêvî dikin ew karibê bêhtir bi berjewendiyên Welat pê bixêtin û bibine sedem ku koçbarkirin û li deverê çêbibe. Belê zor spas ji bo mêvanê min Doktor Hejar Hesen Sekreterê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistan Rojava îro di mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna te.